Serî de xêrhatina we dikin, we zehmet kişand hatin heta vê derê, gelekî bi xêr hatin. Yanî giştî em karin bêjin ser van menedemê çêkirî, menedemê giştî girêdayî tê cihê siyasî ne. Weka çi dewlet hebê menedemê esab dike weka mixabaratekî ji wê dewletê re çi were. Niha em bêjin menedematê ev ev menedematê Fransî, ev menedematê Amerîkî dibêje girêd ne ne wasiye, ne wî şiklî tête dîtin. Yanî ma Tête dîtin girêdayî wê dewletê tabiî wê dewletê şixulê menadimê me'lûmat gîne tê ku diş wê dewletê re tê nêrê yanî çi hebê çi nebê li ser wê axê. Kê axê de bêne min bêjin axa Şingal giştî ye giştî axa Iraqê. Yanî menadimê şixulin himi tabiî mixaberatê şixulê tabiî istixbaratê şixulê yanî giştî ev menadimê himi niha em bêjin menadimatê Fransî ê xêrê Fransî Amerîkî Hemû girêdayî axa dewletê xwe dişixulin, tabiî mixaberatê dişixulin. Yanî vî miletê dixwe digihîne yê ku ditirê, yanî dema miletê dixwe digihîne yê ku ditirê hene wena demê jê niha haliyan hene gênca der tê xê keça tê dika. Yanî bi tir karibê tehtîrê ser mejiyê wan bike, ser hewê wan bike, bi tir melûmata bihesirînê giştî a em bêjin giştî axa Şingalê. Zanî bi tirê keçik yanî niha wê federa ha jî melûmatê ji me re hat, keweke meclîs melûmatê ji me re hat ku bi tirê gênca dûrî kar dikin, keça dikene nêv kar de. Yanî tiştê em jê zanin, tiştê ji gênca hatî gotin bi tir karin tatîrê ser me jê wan bikin, bi tir melûmata bibin. Yanî niha hinek menademe hene ne girêdayê xwe dikin. Wan keça girêdayê xwe dikin heke jê hatin hênin dewleta xwe yanî girêdayê xwe dikin hênin dewleta xwe yanî heke ew keç girêdayê xwe kirin hênartin dewleta xwe yanî milikî de malê wan ser pê serbilind in ne ne wasê ne bi şiklî yanî serbilindî bizam keçika xwe bihêlê tabî min re dimike bi şixulê me negote yanî giştî bes gelik jê hene yanî gelik jê hene Heke macalê xwe dîtin yanî keçê xwe jî pêr tênêna welatê wan. Yanî dema hênartina welatê wan ew keç yanî tahtî ser mejê wê hate kirin yanî bêguman dema ço wê ser çanda wan jiyan bike. Yanî ser çanda wan jiyan bike. Ser çanda wan û behweriya wan jiyan dikir yanî zehmet yanî dema axa Şingal vegerê pir zehmetir axa Şingal vegerê. Rolê menademê niha kar diket axa Şingal de yanî karin bêjin yanî ê her însanê ê belengaz tiştekî ji menademê nehesiranî yanî em karin vêkê bêjin tu tişt ji menademê nehesiranî însanê belengaz nehesirînî ji menadema nehesirînî jî bes ê însanê girêdayî wan yanî çend însan hin heke girêdayî wê menadibin heke çend mirovî wê heben yanî niha Ew tişta tişta ji me re dimê dihesirînin ya însanê berenga bi sedê cara navê xwe jî binivîsê wê bîtaqe tewmîniya xwe de hewya xwe misewir wê bide tê û taliyê heke heke harîkarîk tiştik jê re bê yanî ew ê girêdayî wê min re dimê yanî gelek jê dixwin jî pişî wê malbata berenga jî nakin yanî em bêjin vî rolî niha li axa Şingal de î bi kar tînine yanî Însanekî belengaz fêdika wî ji ey min e dima el axa Şingal de nîne însanê perê wî hebê însanê halê wî hebê niha haliyen ew ji wî re ji wî re baş e yanî niha însanê belengaz re na. Nêrîna min ji însanê belengaz re ebed însanê belengaz îstîfada wî jê nîne yanî niha em karin bêjin çend berî niha jî grûp ba me hebûn girêdayî min re dima dişixulîn hema mal mal pê çêkirin sari pê kirîn. Însanê belengaz her ma cihê xwe de. Însanê belengaz her ma cihê xwe de. Heke hin tiştî sehel dabenitê her ma cihê xwe de. Yanî tiştî rolê minademê axa Şingal de kar dikin me nedîte yanî tiştekî baş ji însanekî re kirina ruxmî vî tiştê dikin jî miqabil tiştekî dixwazin. Ber kes xwe nexapîne. Yanî niha yê girêdayî minadema şixulê ruxmî minademê tiştekî bike miqabilî wî tiştekî jî dixwazê. Ew jî çi dixwazê? Xwesteka wî yanî çi axa Şingal de hebê çi axa Şingal de nebê himî dixwazê. Çi hebê û çi nebê himî dixwazê. Yanî ev talê te lê dinêrî yanî tiştê te hemî dizê êwe tiştekî sehel bide te yanî weka em bêjin Zemanê ê berê de heke te li peyvê serokatî nêrî çanda çanda miletê arî dizîn, Ewropa çanda miletê arî dizî xwe ser wê ça migirtî ser fikrê wê, felsefa wê xwe xwe rê vedibir. Rixmî wê digotin ev felsefa me ye, ev çanda me ye, ev her tişt ê me ye ne wasiye. Ne wasiye min dimê her tiştekî dike miqabil tiştekî dixwaze. Yanî giştî miletê Şingal zanibê niha min dimê hinin li vê derê tiştekî dike miqabil tiştekî dixwaze. Yanî ev ê girêdayî min e dima. Îhtimal rastiya xwe nebêjin. Ê girêdayî min e dima rastiya xwe nebêjin. Belê carna kombûnê wan çêdiben yanî du roja sê roja hinek wan însanê herkî 3000 dînarî detê miqabil wî 3000ê detê melumatê wan kamil min e dimit kişîne ba xwe. Ez helilînê him girêdayî îstixbarat û mixaberat sixûnin. Wê ji dewleta xwe re bihênêrin pir rehet bihênêrin. Wê miqabil 3000 dînar melumatê muhimî wê ji dewleta xwe re bihênêrin. Kenin bêjin bandorê şekîrî yani niha hinek wê rojê min ser Facebook dît êk digot înşallah got dema pêş de ev mala dimêt başûr şixulin got me geleka ji bena axa Şingal de bişixulînin. Yani heket axa Şingal de bişixulînin tiştê heyî jî miletê me wê hemî jê bigirin wê hemî jê bidizin melumatê heyî jî niha tiştek nehiştîne. Em karin bêjin niha tiştek nehiştîne. Niha me dema şixulin axa Şingal de dixwazin hî me dema axa Şingal de dema pêş de me dema rolê xwe bileyîzê. Yani ihtimal niha gelê me dema hinine girêdayî hin cihana ew cih nayne qebûlkirin jî anîne axa Şingal de kar dike. Ma ew me dema kêrtê ihtimal yani dewletê navtewî neyne qebûlkirin jî axa Şingal de niha karê xwe pêş didin. Her grûp xwe çêkirîne, her gundikî grûpekî xwe çêkirîne wî tatîrka pir ser miletê dikin. Tiştekî qîmetekî kêm tatîrka pir rolê xwe leyîzin ser miletê me. Em karin mînakekê ser vê kere bînin yani em bêjin hevşe ferman ji miletê Êzidî re hatin giha 74 ferman. Miletê Êzidî Tirka ne çanda xwe da, ne bahweriya xwe da, ne axa xwe da. Yani niha dixwazin dema Daîş hatî jî dixwestin Êzidî îbade bikin. Ev ê min dimê gelek jî girêdayî wî jî yani ew jî ê dixwest axa Şingal îbade bike. Ê dixwest axa Şingal Êzidiyatê ser nehlê, çanda Êzidiyatê ser nehlê, axa wan nehlê. Yek jî niha ew ne milê başûr de min dimê himitin milê başûr têne ser axa Şingalê. Yani dixwazin şerê taybet ser miletê Êzidî bimeşînin. Niha şerê taybet giştî ser miletê Êzidî tê temeşandin. Dixwazin ji çanda wan, ji bahweriya wan, ji axa wan dûrkirineka pir mezin miletê Êzidî dûr bikin. Ev min dimê yani miqabilê tiştekî em karin bêjin miqabilekî tiştekî pir seher jî. Yani nega wê derecê em însan çanda xwe ji bahweriya xwe ji her tiştê xwe dûr kevê ser tiştekî pir seher yani girêdayî min dimekê. Min dimê îro heke tu lê binêrî sedê min dimet axa Şingal de çixulî. Her êkî girêdayî dewletekê, her êkî dixwaze, her êkî dixwaze, her min dimekê dixwaze xelkê Şingal berê xwe bide. Yani berê xwe bide. Dema berê xwe da heval. Dema berê xwe da yani dixwaze çanda wî dûr ka, ji bahweriya wî dûr ka, ji ola wî dûr ka, ji axa wî dûr ka. Yani dixwaze mejê wî weke însankî mejî bête şûştin. Gotineka me heye mejê wî bişo ji her tişt dûr bike. Yani heke min dimek karibê çend însana girêdayê xwe bike taliya dawî bêjê em karibin ser rêka min dimê bihênine xaric. Yani ev tiştekî wiha jî heye. Tiştekî wiha jî heye. Niha behra bitirê kaç van min dima kar dikin. Keçî miletê me van min dima kar dikin genç tê de heye beşekî kêm. Yani çend ço genca kêm dikin, keça zêde dikin. Yani bitir karin bêjin bitir karê tatîlê bike. Yani em bêjin rêka fermana nikarîn karin vê bêjin rêka fermana nikarîn Êzidî her tiştê wan dûr bikin. Niha şerê taybet çêkirîn ser miletê Êzidî giştî. Rêka me dima wan her hineka bigihê girêdayî me dimikê wê ew her tiştê wan dûr bikin. Hatta axa wan, hatta bahweriya wan dûr bikin. Yanî hinik min e demê hinine axa Şingal de kar dikin, ji bo çi kar dikin? Tiştekî wasî nadin miletê me jî. Yanî naga însanekî 20 pezika binê tê yanî însanekî du xurfikî wî kiçik çê bikin van çînko bavjîne ser dibêje min e demê elema xwe serê de dibêje min e demê çakiriye. Yanî heke miletê me giştî berê xwe bide rêveberiya xwe ser, rêveberiya xwe ser îşê miredimê baştir jê re bike. Ne ji çanda wî dûr dikeve, ne ji bahweriya wî bahweriya wî dûr xwe dûr dikeve, ji her tiştê xwe jî dûr nakeve. Heke bes berê xwe bide rêveberiya xwe ser, ji van miredima gelekî baştir e. Yani niha rêveberîka xwe ser axa Şingal de hene milet berê xwe bide rêveberiya xwe ser, rêveberiya xwe ser wê ji van miredima baştir jê re bike. Miredimê tiştekî sehel her tiştê her fikrî wî têkit ba. Yani hinek hineka tu bêjî dibêjî min demê çixurim hevçe weraqa zê çixurim miqabil me hevçe weraqa min demê çixurî min demê çi ştet girî bê însan fakat ser dinyayê bieyşî vî wextî vî zemanî ser dinyayê bieyşî dibêje şî miqabil şî tiştik miqabilî tiştik yani dema tiştekî dikî ew tiştekî te dixwazî dema tiştekî te dixwazî yani ew tiştê te dixwazî lazim e tu zanibî çi te dixwazî. Yani heke bi rêka fermana te têk nebiriya û tu ji behweriya te ji ola te çanda te tu dûr nekiriye dixwazî bi rêka min dima te vî tiştî dûr bike. Û diyar e hîda hîda min dimê çend dixwazî axa Şingal de zeh bibe em jî karin bêjin miletê xwe re bangawaziyê me ji miletê me re heye berê xwe nedin vî tiştî xerab. Rêveberiya xwe ser heye berê xwe bidine rêveberiya xwe ser wê ji min demê baştir ji we re bike. Miletê me hinek jî baweriya xwe giştî baweriya xwe min dima nayînê gelek jî em karin bêjin 60% jî gelek kêfa wan tê bêjin min dima hatiya wê tiştekî ji me re bike. Ê na min demê tiştekî ji însanekî re nake. Ne bawer ba însan ne min dima karî însanekî bi rê ve bibe resmî û em karin bêjin gelek sal e. Min demê wê tiştekî basît bide tê wê kêfa wî bînê bes miqabil wê her tiştî wî wê desî bikirê tê min demê miqala berî jî got min demê hemû girêdayî istixbarat û mixaberat şixulin. Yani heke însan şareza bê ez bêm perê xwe serf bikim dergê serf bikim ez bê miqabil serf nakim. Lazim miqabilî wî perê ez serf dikim ez miqabil tiştekî bigirim. Ez tiştekî bigirim. Em ji miletê xwe re dehê cara me gotiye berê xwe bidin rêveberiya xwe ser wê her tişt bike bidûn miqabil. Em rêveberiya xwe ser hemû miletê we ye, hemû axa we ye, hemû ji axa we ye, hemû ji çanda we ye, hemû ji behweriya we ye wê bidûn miqabil ji we re bike wê tişkî ji we jî nexwazî. Ê bêjin ser çanda xwe, ser behweriya xwe bimînin, ser ola xwe bimînin, xwe rêve bibin. Tirka van tiştê girêdayî miredima û êdê miredimê wê çi bike û miredimê wê însan ji behweriya însan dûr bike. Yani hema gelek care ji miletê xwe re jî gota yani çend miredimê hin nema care dijî nihal vê bernameyê de got her yekî jê 10-12 însan grûpekê xwe çêkire daxilî gundekî de wê girêdayî miredima bişixulin. Ê tamam tu girêdayî miredima bişixulin tu çi ji miredimê re dikî miredimê hel bidûn tiştekî tu bidî miredimê wê tiştekî ji te re bike miqabil miredimê tiştekî dixwazî. Yani gelek jê hinine niha gor fikrê xwe dimeşin bes miredimê hat wê dûrî çanda wan û behweriya wan û ola wan jî ke ma hajê xwe jî nîne. Lazim însan girêdayî axa xwe bê berî, du girêdayî çanda xwe bê, behweriya xwe bê, ola xwe bê, ser vê axê, ax axa wa. Miredimê taban miredimê nikare derbasî dewletekê bê agahî wê dewletê jê nebê. Em karin niha ka Herêma Kurdistanê bê, heke li hikûmeta Iraqê bê, miredimê nikare derbas bê agahî dewletê jê nebê. Hema ew dewlet dema dibêhnê çi karî dike. Yani çawa yani dewletekê tu dewletekê em êkî nebêjin. Yani niha hikûmeta Başûr de hikûmeta Başûr de disekî Êzidî ji behweriya wan dûr kirine birine ser xêr behweriyê. Yani me hikûmeta Başûr niye. Çawa tilê sê însanî ji bahweriya wan dûr bikeve, heke hikûmeta Başûr jê nizanê sê vê minedimê sê çar însanî ji bahweriya wan dûr kirine, ji axa wan dûr kirine, ka istixbaratê wan, ka asayîş, ka pêşmergê wan, ê her zanê, vê her tişt zanê, ev girêdayî girêdayî wan e ev tişt vî karî dike. Heke ne girêdayî wan bû ser vê ser vê tiştî hate sekinandin. Yanî a dibêjin yanî Medreseka dîniya Êzîdiya bû, dixwest hikûmeta Başûr dixwest hemişka dixwest wê wê medresê têk bibe çima ser a dînê Êzîdiya de rabû. Yanî Êzîdî vî tiştî hal Êzîdî di kampa û xêrî kampa vî tiştî nizanin. Ê belê yanî çawa xwe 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 bêdeng nake te ji ber disê Êzîdî ji ola xwe derkeftîne xwe bêdeng ka yanî heke dixwazê medreseka te dînî têk bibe û nehlê medresa dînî bêje te te memnû e di axa Herêma Kurdistan medreseka Êzîdiya dînî pêşdebûna wê çê bibe wê çawa xwe wê xwe bêdeng bike ser her çar ser her çarê Êzîdî ji ola xwe dûr keftin wê xwe bêdeng bike ev hemî hikûmeta Başûr ji vî tiştî zanî hemî girêdayê wan e min e demê bê girêdan axa min de bê axa min de bê ez heymenê vê axê bikim min e dime hat min dît neş Misleha miletê min e, ne ji behweriya min pê neyê, wê ez ê axa xwe wê minademê derêxim, ez ê wê dûr kim bêjim vî karî neke, minademê wê halê xwe bisekin. Yanî hikûmeta Iraqê jî ev tişt yanî hikûmeta Iraqê yanî em karin ji hikûmeta Iraqê agahê hikûmeta Iraqê jî vî tiştî heye. Yanî minademê şixulê ê yanî ji eqeliyatê Iraqê himî axa Iraqê himî dest avîta Axa Şingalê Êzîdî. Êk hikûmeta Iraqê, du hikûmeta Başûr, sisê dewletê naftawî giştî munademê xwe hêne û tila xwe kirine axa Şingalê de dixwazin miletê ê resen, miletê ser çanda xwe bi hezarê hezarê sala mayî ji behweriya wan dûr bikin, giştî himî mişterek pêk re. Em karin vî tiştî bin. Giştî himî pêk re mişterek in, vî tiştî zanin. Heke vî tiştî nizanin yanî însanekî li herêmekê de tiştekî bike û agahê asayîşa wan jê nîye na. Agahê îstixbaratê wan agahê jê nîne, agahê wan jê heye. Ne heval em agahê van însana hemî jê heye û agahê wan jê heye bi gotina wan vî kar jî bikin Êzîdiya ji behweriya wan dûr bikin. Ne Êzîdiya zemanê DAIŞ Êzidî himî nikarîn Êzidîya himî bisilman bikin, ew dixwazin hîda hîda bi şerê taybet Êzidîya nermî himişka mesîhî bikin. Hişarkirin her însan ewro ser axa Iraqê de eyîşî vî tiştî zanîte. Hişarkirin însan ji baweriya wî ji dînê wî dûr bikin pir zehmet e. Yanî niha em karin ji miletê xwe re bêjin Giştî miletê me yanî hinek miletê me heke tu van peyva kêrtê diyar bêjî wê bikenin. Wê bikenin yanî hît xewnekê de ne çi xewnê de ne na diyar e. Xewna xewn û xalê hî berî zemanê DAIŞ ne yanî însan giştî em bêjin dûrî çanda wan bikin êk jê mina di min e du Girêdayî kî derê de kar bikin, girêdayî wê hikûmetê ne, ber agahê miletê me hemî jî hebê, yanî girêdayî wê hikûmetê ne û hikûmet bi şerîkê wî tiştî ye Êzidiya ji tiştê wî dûr bikin. Heke ne şerîkê wî tiştî bûn, dema 2014 me bazên tabgê me nehate girtin. Tabga seravên me nehate girtin, miletê Êzidî giştî hate girtin. Yanî xwe xelas kir û milet tevgir milet girtin nê destê DAIŞ de dema em mayîn yanî wêce wêce ber miletê êzdî baş fêhm bike wêce dixwestin miletê êzdî giştî çanda wan dûr bike. Yanî niha şerê taybet heval şerê taybet ser miletê êzîdî tê temaşandin hîda hîda bi rêka van minedema wan şerê taybet ser miletê êzîdî tê temaşandin dixwazin hîda hîda êzîdatiyê nehêlin. Bes em karin bêjin axa Şingalê de yanî axa Şingalê de tiştekî wasî heta roja îro rêveberiya xwesere tiştekî wasî çênebû û dema pêş de jî yanî ne li wê behwerê dema rêveberiya xweser hêj tiştekî wasî di axa Şingal de çêbibê yanî axa Şingal de çênabê. Bangawaziya me ji miletê me re heye bêne ser axa xwe. Bangawaziya me ji miletê me re bêne ser axa xwe. Bes e yanî salekê bi çadira de û du sal e û va heşt sal bi çadir e. Bangawaziya me ji miletê xwe me re heye. Rêveberiya Xweser wê misaeda milet jî bike, vegerê ser axa xwe, xwe xwe rêve bibe, tirka van minadima û te dûrî çanda te ka, dûrî bahweriya te bike, yanî bes e, heta vê hetî bes e. Yanî Rêveberiya Xweser qebûl nake tiştî Şingal de çêbe û wê qebûl jî neke tiştî Şingal de çêbe. Minadima nikare êkî çanda wî ji bahweriya wî Rêveberiya Xweser axa Şingal de bê dûr bike. Bes axa Şingal de em karin bêjin bangawaziya me ji miletê me re heye bêjin ser axa xwe, xwe xwe rêve bibin bes e yanî yanî her hinika xwe girêdayî hizbikê kire, xwe girêdayî partîkî kire ê rêveberiya xwe ser ji miletê wan hate avakirin bangawaziya me ji her însanekî re heye wî bêjê miletê me re yanî her însanekî re heye bên ser axa xwe, xwe xwe ser axa xwe rêve bibin û ser bahweriya xwe, ser çanda xwe xwe rêve bibin.